Denge gel, denge Kurdistaniye. Jinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın heja iru 22 adare 2025 şemli Brükseli saade lamedi duazde emen uçendin avarujede peşkeş bikenden damazade rebera poya. Xelkê wanê gotin dewlet divê gavan bavêje. Li wanê gel li benda dewlet û desthilatdariyê ku ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd gavên şember bavêje. Şêniyê bi navê Feyzî Dinç diyar kir ku gelê Kurd her tim alîgirê aştiyê ye û ev bang kir. Wekî gelê Kurd me di tevaya dîrokê de her tim xwestiye bi cîran û dostên xwe re di nava aştiyê de bijîn. Me ti carî dijminatiya ti kesî nekiriye lê gelekî dijminatiya me hatiye kirin. Kurdan jî destê xwe dirêj kir li hemberî van kes nîne ku vî destî bigire. Dewlet divê demil dest rûne û bi Kurdan re bîkarî çarîser bike. Welatiyê bi navê İlhan Günay dibêje banga rêbera poya 27 Sibatê mîladeke û ev tişt dibêje. Li Tirkiye ev demokrat Li Tirkiye'ye ev demek dirêje gel li benda vê aştiyê. Dibe ku di dema Özal de çêne bû. Öcalan bersiveke ciddi û erenî da Banka Bahçeli û xwesriya aştî veke. Aştî ciddiye û samimiyetê dixwaze. Li welat Gladyoyên ku ji şer dibin hene. Öcalan dibêje zemînê demokratîk û hukukî girînge lehîna ji aliyê dijber bersivek nîne. Kurd li benda gav avêtinê ne. Ahmet Ertal ji daxaftina xwe de balkişan servan xalan. 50 salin ev şer devam dike. Kurdan ev welat bi Tirkan rava kiriye. Lê niha li welat muameleye heft biyaniyan himmetê kirin. Divê demê dest dewlet gavên şember bavêje. Welatiyê bi navê Musa Yaran jî dibêje Birêz Öcalan banga çekberdanê kir û li her derê jî bersiv hat dayîn. Yanî divê rewşê de rêbera po ji bo aştiyê wezîfeya xwe pêk anî dora dewlet û desthilatdariyê ye. Ew jî divê ji bo aştiyê gavên şember bavêje. Li Sarborîkenê Newroz bi coşeke meşaleyê hat pîrozkirin. Li bajarê Sarborîken Almanyayê Newroz bi tevlîbûneke zêde hat pîrozkirin. Girseya ku li Laven Plazê li hev civiyan bi meşaleyan heta Burger Parkê meşiyan di tevaya meşê de duruşmeyên ji seroka poşin jiyana azadî hatin berskirin. Jin zarokên ku bi cil û bergên xwe yên gelerî tevlî meşê bûn reng dan meşê. Lê Burger Parkê agirê Newrozê hat pêxistin û girseya li dora agirê govend girê da. Di çalakiya ku tevlîbûneke zêde hat kirin de îşaret bi rihê berxwedan azadî û piştevaniya ya Newrozê hate kirin. Li Mêrîvanê 5 kes ji ber tevlî Newrozê bûn hatin binçavkirin. Komîlê Mafê Mirovaniya Kurdistanê ragihan ku beriya du rojan li Mêrîvanê 5 welatiyên bi navê Mihemed Eştek, Aram Nîkbeyê û Mihemed Nîkbeyê yên xelkê gundê ne Bilal û Tahsîn derdestî yên xelkê gundê serdeşên nişteciyê Mêrîvanê ne jalê hêzên Wezareta İstihbaratê Îranê ve hatine binçavkirin û çareyînsewan nayîzanî. Hat gotin ku her 5 welatî ji ber ku tevlî pîrozbaya cejna Newrozê bûne hatine binçavkirin. Li gorî heman çavkaniyê di nava du rojan de îdareyê İstihbarata Îranê ya li Mêrîwanê bi sedema ku tevlî pîrozbaya Newrozê bûne bank li 150 welatiyan kirine û gef li wan hatiye xwarin. Dem Parti got em piştgiriyê didin Baroya İstanbulê û têkoşînaviyê destê rêveberiya navendiya Dem Partiyê di daxuyaniya xwe de ev yek anî ziman. Baroya İstanbulê rojnamevan Nazım Daştan û Cîhan Bilgin ên ku di 19 Kanûnê de li Bakurûşatê Sûriyê de encamê êrişeke hawayî de hatin qetilkirin anî rojeve û daxwazaleyê pirsînavê bû yerê kirin. Girêdayî vê daxwazê Baroya İstanbulê hedef hate girtin û derheqê wê de
doz û lêpirsîn hate amadekirin û endamê destê rêveberiya Baroya Parêzer Firat Pozdemir hate girtin. Baroya İstanbulê girêdayî hukukê mafê mirovan di parêze xwestiye derheqê sûcê hatî kirin de lêpirsîn werî dest pê kirin. Doza derheqê Baroya İstanbulê de ku rûniştinavê di roja Newrozê de hatiye dîtin û bi lez û bez biryar hatiye dayîn nîşan dide ku dê kiryarên antîdemokratik berdewam bike. Girtina biryareke di pêvajiyeke bi vî rengî de ku aştî di rojê vê de ye li emberî rêgezên hukuka demokratîk min pêkirneke. Ev yek bi tawayînayê qebûl kirin. Bi van kiryar û helwestan aştî pêk nayê em ê girêdayî banga aştî û civaka demokratîk ji bo aştî û adaletê têkoşîna xwe bi biryardarî bidomînin. Em piştgiriyê didin Baroya İstanbulê û têkoşîna wê. Binçavkirina Ekrem İmamoğlu 684 milyar zirar da aboriye Tirkiye. Endamê CHP Faik Öztrak li lijdeya giştiya meclisê de derbarê bandora binçavkirina şaredarê bajarê mezina İstanbul Ekrem İmamoğlu ya li aboriyê daxivî. Öztrak diyar kir ku binçavkirina bêhukukî re nirxê telekê bûye û got piştî binçavkirina bêhukukî nirxê lîreyê Tirkiyeyê bûye û bi vê re deyrê Tirkiye derve 684 milyar lîre zêde bûye. Bi vê pereyê re pêkanê ku îsal ji bo her taqayüdbûyîneke 41,000 lîre bêdayîn. Tunusnamiya di kurê de ku qers bu sebeba wê zirarê şirketên duwarê dövizê de tam 185 milyar çêbûye. Faturaya wê dê wekî bêkarî û bihabûnê bandorê li gelê me bike. KCDK İbrahim Yıldız ku di temenê xwe yê ciwan de ji ber nexweşiya pêncîşerê li Almanyê jiyana xwe ji desta bibîranî. Daxuyanî wiha berdewam dike. İbrahim Yıldız di nava malbateke ku komkujiya Zîlanê ve ye bi çand û hişm Belêgodan cezdî birînê xwe dixwazim. Daxuyanî wiha berdewam dike. İbrahim Yıldız di nava malbateke ku ji komku ji Zîlanê ve ye bi çand û hişmendiya netewê ya Kurd têkî dikoşe ji dayîk bûye. Weke peyre ve dotmamê xwe berîvan û Zîlanê ku di sala 1992 de tev li nava refên têkoşînê bû, têkoşîn nas kiriye û bi wê hevriyên gelek xizmên xwe yên şehîd bûne. Hebûn Zozan Arara Serhat, xuşkên xwe Roza Serhat û Sara Star Serhat. Hem zarokatiya wan bi hev re derbas bûye û hem jî heya dawiyê bi hev re têkoşiyane. Têkîdarê şoreşgerê İbrahim Yıldız jî ev yek hate gotin. Hevrê Akif ê ku di ciwantiya xwe de têkoşînê nas dike piştî ku demeke dirêj di nava xebatên ciwantiyê de cih xwe digire dadgehên dewleta Tirk derheqê wî de biryara girtire dide û girêdayî vê yekê berê xwe dide Başûrê Kurdistanê. Piştî ku li wir jî bên haber xebatên xwe birêve dibe li gel pêvajoya şoreşa Rojava vê carê jî berê xwe dide Rojava û pêvajoya avakîna şoreşê de li gelek qadan dixebite. Piştî xebatên xwe li Ewropayê didomîne û di ciwantiya xwe de bi nexweşiyê pêncîşerê dikeve, di temenê xwe yê ciwan de koça dawî kir. Bi kedên xwe yên li Bakur Başûr Rojava bû mînaka welatparêziya şoreşger. KCDK di dawiyê daxuyaniya xwe de got Hevrê Akif dê di dilê gelê me de weke şoreşgereke tim zîndî bimîne serê malbata wê û gelê Kurdistanê sabe. Navenda çavdiriya mafê mirovana Sûriye Sohrê ragihand ku li Sûriyê di 24 saatên dawî de bi kêmanî 14 kes hatine kuştin li gorî Sohrê li gundê Yehmûr ê Tertûsê komên çekdar Gulle bi guleyan du ciwanan qetil kir. Li gundê Mesakîn Celîn ê Rojavayê Derayê jî ji ber nakokiyan pevçûn derket û di encamê de jinek hat qetil kirin. Sohrê dazanin ku li gundê Ayn el Erûs a Lasqiyê jî ji malbateke de û bav û kurê wenda ji aliyê komeke çekdar ve hatine qetil kirin. Ciwanek ji taxa wadî de hebû wenda bûbû cenazeyê wê nexweşxaneye Elweyr a Hûm saatê dîtin. Li ser
cenazê jî şopên guleyan hebûn ji ber teqîna bermahiyên şer jî li gundê Rasim El Fatî El Sanî yê Rojhilatê Helebê ciwanek li herêma dêra dozîrîn a gundewarê Rojhilatê Hamayê bavû keça xwe ya 12 salî hatine kuştin. Li bajarê Xan Şêxûn ê başûrê İdlibê jî zarokek li bajarê Silêmaniyê Rojhilatê Hamayê li gundê Ên Eşra yê Rojhilatê Laskê û li gundê Tîneb ê başûrê bajarê Ezazê jî 3 kes hatine kuştin. Êrişeke çekdarî li Balyozxane Iraqê pêk hat li İstanbulê du kesên bi motorsikletê bi çekan gulê li Balyozxane Iraqê barandin. Her du kesên êrişa avayî li Şîşliyê kirine bi motorsikletê ji cihê bûyerê dûr ketine. Di bûyerê miriyan yan jî birîndar çênebûne piştî bûyerê polîsan dora Balyozxaneyê girtiye. Hazanin ku Iraqê di mîsyona xwe yên li Anqerê û Dîlokê de jî tedbîr girtine. Rojnameyên Erebî dibêje Öcalan banga çekdanînê kir lê Tirkiye asteng dike. Rojname El Ereb ku durûtiya siyaseta dewleta ali hemberî Kurdan nirxand û wiha dibêje. Li gorî siyasetmedarên Kurd ev geşedan ne tenê gefan îhtimalê bi dawîkirina şer li hemberî PKK dixwe ku di encamê de zêdetirî 40,000 kes hatine kuştin. Lê di heman demê de gefan li asûyên demokratîkkirina Tirkiye bi giştî dixe. Hikûmeta Tirk siyaseta tengavkirinê didomîne ev jî astengek mezin li pêşiya li hevatinê dike. Li gorî hin kesan eger armanca rastaqîn a Erdogan li hevatina bi Kurdan re hebûya cezayê nû li dijî Öcalan nedibirîn. Tevî ku Öcalan ragihand ku divê PKK xwe fesî bike û banga çekdarînê kir hikûmeta Tirk tû nexşerê çênekiriye û niyetên wê yên derbarê asû û siberûja pêvajiyê de nezelale. Belêgudarên hêja îro jê li 10 bajarên Tirkiye Newroz werê pîrozkirin aniha divan kêliyan de pîrozbahiya Mêrsînê dest pê kiriye. Em ê îro ve bibin qadên Newrozê dîsa aniha em berxwe didin pîrozbahiya Newrozê a li Mêrsînê aniha xatirê we demiş.
dikin ji bo jinawaz biçempike ve bitiriliye ve Şepeki xoş boyu komajın avaz dest tiliye wasabi her bici. Arkadaşlar aşağı inebilir miyiz? Tamam da çoğu bitire. Ka denge ve ka tililiye ve. Bici Nevruz. Jin Cihan Azadi. Mirasa bavu kalaya Nevruz. Manamaya kurdaya Nevruz. Sembola aşitü brateye Nevruz. Hüm khair hatın Nevruz'a ve piruz be. Şu yukarı çıkan arkadaşımızı da verir mi? Ricada bulunuruz. Rahşanların, perivanların, ronahilerin, semaların, zekiyelerin yaktığı Nevruz ateşini kadınlar birleştiriyor, evrenselleştiriyor. Rabbe zemzema şimşiyen azadiye diyerek Nevruz ateşinin etrafına kenetlendik. Şimşiyen azadi! Evet, bu arada Emek ve Demokrasi Platformu bileşen aramızda kendilerine hoş geldin diyoruz.
Arno Nahaji tabii şehidim demokrasi ama tabi dakika girgiriniz bir ezgirtini. Belin Haji Şuyku Akhaftına Khwe Serok Tertip Komite hem dixwazin Brez Hasan Cido hem dixwazin serdiki Tertip Komitesi adına Hasan Cido'yu mikrofona çağırıyoruz. Merhaba, gelemesine merhaba. On bixeyr hatin, sersera, serçava hatin. Em bi gemiya Arê Agrê Newrozê ve hemiya silav û reş silav dikin. Cejna wê Newrozê pîroz be. Merhaba Mersin halkı. Fedakar, emekçi, pes etmeyen, dili, kimliğini, onurlu bir barış için jibo nasname û zimanê xwe ji bo aştî onurlu insanlar hoş gelmişsiniz. tevkarin berxwedarin me bixêr hatin Newroza we pîroz be. 2025 Nevroz'u Newroza 2025-an İmralı'da yaptığı bangewaziyê ku Birêz Öcalan ji greva İmraliyê kiriye damgasını vurmuşlar. bangewaziya civaka demokratîk ew bangewazî mohra xwe li vê Newrozê danî. Biz de burada Şahriye Em jî li vir Nevroz'un dirilişi ruhuyla Mersin'de selamlıyoruz. bi Nevruz Rahê Newroza avêjînê em ve bangewaziyê silav dikin. Newroza we pîroz be û serseran serçeva hatin. Belem sıfaldaki bu Brez Hasan Cido Atanavi Geley Sfos. Bir
wan merhaba انکو خودیل اراده خود دکوه کلمه رومت مرحبا از وگیشت که بدل و جان سلاف دکن بخیر هاتن سر سران سر چاوا هاتن نوروز و پیروز بر Hepinizin Nevruz ateşinin sıcaklığıyla yürekten selamlıyorum. از و همه بگرمایی آگری نوروز بدل و جان سلاف دکن اونگشت سر چاوا هاتن نوروز و پیروز بر Baharın ilk gününden ایرو nice yıldır umudun, direnişin دسپیک کار جا یکم بهاره Nevruz'u او نشانه آزادی و آشتی ام جشن نوروز پیروز دکن نوروز نه تنها zulmün son bulduğu وجینا خوزای ده همان دمه دا نوروز نشانه آزادی نشانه tarihin derinlik برخودانه bu anlamda اون نوروز او روژا PKK طایبت isyanını جدیرو که حیا ایرو لهمبر ده حقن ظلمکار bize او آگری کلوسری چیا حتنه پیخستن hala yüreklerimizi ısıtan نشانه وی ruhu او da ایرو جی هیچ دل ما گرم دکه او بوی گیانا برخودان geleceğe umutla bakmanın da adı نوروز او روژا کو ام لدلو که خواه بنیرن او پیش روژا خواه باوای که ویدار آماده بکن او ایرو او نوروز بلا ببسده ما inançların هفجان bir arada جنگ هفپار و براتی گلان ده همان دمه ده نوروز halkının değil اراده گلان این کو به هفرا دخوازم بینجین او اراده او değerli halkımız دیسا نوروز مشاله هفپارا گلن بندستن و ام دزانن her yeri sarıyor. او کلجانا نوروز لچیان حیا باجاران حیا گندان لهر دره Karşı او جوش و باندور دکه içinde و او روز او کسین کل همبر ظلمه برخواد دن سری نتاوینن نشانه برخواد وانه و او روز جو پیش روز زاروکن ما gelecek borçluyuz. Unutmayalım خادک ki برخودانه او ام دنداری umutla tükenmez. Bu زاروکن خانه کن جوان را پیش روز کازات آوا بکن bize dayanıklı او اگر و تجاره و نمره او و دیسا بسد سالان بینا بیرمکو برخودان هر تم